Navê min Ehmed e, ji gundê Borêz im. Ez di vir de gundê xwe diparêzim. Ez miletê xwe diparêzim bi YPK'ê re. Ez fedakar im. Heyanî çi bi were xwestin ji me em ê bi YPK'ê re bisekinin. Em ê dîfa bikin vak ji dijminê ku tê ser me ji ber dijminekî ew komê çetê hatî ne dîn ne îman tişt vê re qet nîne. Zanî ez silav dikim gelê Kurd gişkî ez dixwazim bi vê hêzê re bisekinin vî dijminî ser me vegerînin. Ji ber dijmin nekeve nêv axa me, axa welatê me. Em dixwazin gerek niha yek bînê min ez gundî me, ez bi yek pekê re di mewziyê xwe de ez kar dikim. Ji ber gerek min niha xizmeta zarokê xwe kira. Ez ê hîro xizmeta welatê xwe kime ji ber ji bo ez kanibim zarokê xwe û welatê xwe biparêzim. Navê min Elî ji gundê Boraz xeta Berferat. Em xwe diparêzin ji dijminekî hovane êrîşa ser me dike ji bo erdê xwe û ji bo milkê xwe û ji bo wetanê xwe em xwe diparêzin. Ez bang dikim li milet, hemî milet, li hemî kurd, li hemî însanê welatparêz. Roja namûsê ye, roja qîretê ye. Dijminek êrîşa ser me dike ye di malê me de, di erdê me de, di milkê me de. Ji ber ku me tiştekî kesî nebiriye, me zilm li kesî nekiriye, em di erdê xwe de ne, em di milkê xwe de ne. Em gereze hemî xwe biparêzin, hemî li kêleka YPG û YPC bisekinin, vî dijminî ser ser mentîqa xwe û li ser erdê xwe em ê vegerînin. Heya nuqta xwe xûneyê dawî di canê me de heyî em ê xwe biparêzin.